Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin, dayikên hêja û delal. Bê guman kesayetên ku di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn demeke xweş û geş li gel bernama jiyana dayikê hûn bidin derbaskirin. Dayika me niha rûniştiye di nava hevalên xwe de yan jî dayikên ku li vê gundî dimînin bi hev re rûniştîne. Em derbasî cem wê bibin, em wê nas bikin, jiyana dayika me jî bi çi rengî ye. Merhaba. Çawa ya dê? Roşa we çi ye hûn baş in? Roşa te çi ye? Elhamdulillah baş in. Ka hûn çilo nin çi halê we yî? Gelekî spas. Ya dê mîro bûn mêvanê te ji bo min jiyana te nas Ser çava ehle û sehla. Sax be. Ka em derbas bin em jiyana te jî nas bikin. Ya di nihayê cam jiyana te nas bikin, destpêkê jî bê guman em te jî nas bikin. Navê te tişkûderê ye. Ez, ez qîza Evdirehmanê Hemo mim ji Dirbêsiyê me. Serçava ya dê. Navê te çi ya dê? Navê min Hedîqe ye. Tu bi çi navî li vî gundî tê naskirin? Hedîqe. Belê. Eh. Niha ya dê jiyana te meselen çawa bû li vî gundî? Bi Qur'an law ma jiyana min xweş bû. Belê. Min ka. Bajar jî hatî vê dera? Erê eh. Werê kar marê çîk min nekiriye eh. Belê. Ew wexta nihiz hatim werê pembo wan çê dikirin. Di sê salan werê carna min xwarin marin çê dikir werê min ji wan re dibir firavîn wan û jê pê welala min ti kar nekir. Belê. Ya dê niha tu çend salî yî temenê te çi qas Ez ez 57. Belê emir giş be. Eh, Ev çend sal e te li vî gundî jiyan dike? Dora 25 sala 6 sala el vê dera. Belê. Eh. Yanî te bi xwe baş ciwantiya xwe dît, dûra te hat vî gundî. Erê erê eh. Belê. Ya dê niha ji min behsa ciwantiya xwe bik. Beriya tu bizewicî li Dirbêsiyê heyata te çawa bû? Xwendin hebû tune bû? Quran law em ne em çûn medresê. Belê. Bes me nexwend. Çima ya? Dê Êşkuzan me misalkê da çûnê û hewa em hinkî sebra mere lê nedihat wan mere ji wan an sê berî mere ji wan ditirsiya. Belê. Bi Quran an sê berî mere ji wan ditirsiya. Zehmetî hebû. Na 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 welleh na. Ah. Û keçkanî jî em li malê bûn bi xwedê kan ev karê malê bû. Belê. Ah. Me yanî ti kar marê wa çîk me nekiribû wele la. Meselen ya dê xwendin ji ber gi meselen mamostê berê an sê berê tirsa we jî hebû we Ha erê erê we nizam êm hema we ez tirsiyam. Ez çûm ber mele jî ji bo Quranê. Belê. Rokê da rê min da li mere dixist. Bi dar li me re dixist ez tirsiyam ez car de ez hema ez ji ewelî de siwa tirsonek bûm. Belê. Wallah. Na te çend sal xwendina xwe temam kir? Min nexwend nexwend. Ez werê du sala çûmê hema ez necihî mê da û zema çûmê. Belê. Ah. Ya dê tim jî ev yek dibêjin. Te zarokekî biçûk bi. Mesela tadeyekê ya tişkî besît bibîni ge aciz bibin nema temam Ha, erê bi Xwedê wê çaxê wa jêr digotin Mele Elî li ji Dirbêsiyê bû mele bû. Em diçûn yadê bi dar li me re dixist em biçûk bûn em tirsiya. Belê ji xwe li medresê jî piçekî tirs û cem û a û li medresê jî a Cemîlê ew jî we rê wan an sêwê wa me re ji wan tirsiya ê min tirsonek bû. Niha kesên dora te ji te re nedigotin meselen medrese baş e xwendin tiştekî Ma çawa ma çawa me gişa xwe em a ji min biçûktir ew çûyê heya niha Belê. a û ê min neçûmê. Ez ditirsiya. Ya dê niha meselen dilê te nedixwest bihere medresê. Ya ji ber xerab Berê na wexta werê mere biçûk bûna. Belê xebera Bes ana îja gima mere zanik erê va xwendin wa çi çîka wê hey me digo ax wê çaxê çilo me digo çilo em nerin medresê la ev xwendina delal em nizanin bi tişkî. Belê. Wallah. Ha we li bajarê Dirbêsiyê meselen we ti kar nedikir ji xwe re tu xwe xwe tu. Na bi Quran. Camî û bavê min çêlekek me hebû. Em bi dorê nediketin. Çima ya dê we hez nedikir we jê tirsiyan çima? Bavê min camî wan ji xwe re xwedî dikir û û ew lê miqate bûn. Em nediçûn dora wan. Me karê hindir dikir, me hindirê xwe paqij dikir, me dişişt, firavîn awa me çê dikir û. Belê. Îca firavînê we çê dikir çi bûn wê demê? Ê bi xwedê law hema tu bê çi. Belê. Tu bê hûr û serî, tu bê şorbe, tu bê kutayî, tu bê kutilk yanî tiştêk me zanîbû lê me çê dikir. Eh. Ekî di wan xwarinana heta roja îro jî tu çê dikî. Erê wala em çê dikin ma çi ham çê dikin. Belê. Ya dê niha em bêjin meselen wextê te hat nav gund. Heyata te çawa hat guhertin? Heyata em ewelî gelkî nexweş bû. Werê neg yanî ji mir ne baş bûn. Ez li gund ez aciz bûm. Îja heya zarokê min çêbûn ez bi wan biliyam vir di wê de û ez erê e sebra min nedihat li gund ebeden. Belê. Niha ya dê dibêjin xewa şevekê tenê be tu ji ciyekî her ciyekî tu rakeve tu na aqilê min li ser. Ez îro du ro ez li mala bavê xwe bûm min dikir nedikir qey bela zû de li wê de raneketibûm xewa min nedihat. Ez îro hatim malê mêrik li malê bû bi Quran sobe hinkî qey hûr berra ser dabû va ji vê sê di kezeban pê reş bûyî bi sobê. Hebkî min xwe xeyîdand min xwe xeyî min got ez derim min got heqwey sîge marokî la mama tê hebkî sobe berra ser da. Bera ev arî çê neba sibê de ez mirim. Ana wa we dît min sobe derxistî hewşê. Saeta te xweş be. Hûn ê çawa bikin ya dê cibarî guhertin tê çê dibi cibarî tê bişo. Erê bi Qur'ana ê ya dê xulamê we bi sê zarokê min jî hen her sê zarokê min jî ne li cem min e. Belê. Ê ez keçika min jî ana li Hesekê dixwîne. Belê. Ew jî ne li cem min e. Ez û kalon. Tu kalo tenê ne. Îja wî jî Ji tirsa min riya xwe girt û çû ser bîrê, sobe di stiyê min dihişt. Belê, alê te jî nekir taban. Na na na, na wallah na. Belê, niha tu ya bo we çawa hevdû nas kir? Tu li bajar û ew jî ji xwe li gund. Me çilo hevdû nas kir, mala me dika wan, cîranê mala bavê min bûn. Belê. A û ew li mala xalê wê ji xwe li yekê digeriya. Erê. Keçika cîranê me got wele va qîzek cîranê me heye got wele ez ê ba wê kim. Got we ji xwe re hevdû eciban. Xwedê kir wê bike. Ez jî bi rojî bûm min şeşek digirt. Rabû wele min dî qîza cîranê me hat got hedîqe got hela wer lê got stirî ketî stirî qizêz a got ketî tilya min got hela wer got ê te tu zani wer rê tişt mişta tu derxe. Ez hatim hundir got va ev mêrik li hundir e. Tu nabê ê wî ê min nizanîbû ê wî wî ji xwe re e. Ez jî dibêm ka hedîqe navê yê jî hedîqe bû. Ez dibêm ka hedîqe wele tişt tiliya te tune baba wele ez ê herim lê wele şîva min li ser e ez bi rojî me. Û qet nabê law ji xwe li min e rî me eciba. Bû sib di sib ca xwe bavê xwe şandin hatin xwazgînî cem bavê min û qey Xwedê kiribû û me ji hevdû kir. Ew nisîb jî çêbû. Xwedê we ji hev ir bihêl Rabbî. Sabit sabit. Cem zan ya boş ter baş ne baş e alî te dike alî te nake. Wî bi Xwedê hema qey baş e. Belê. Wellay maşallah ne îş baş e û ji min hez dike û ez ez jê re ne gelkî baş im. Çima ya dê? Ê ji ku zam carna min aciz dike û ez Tu bike neke ya Wellay acizî. rihê me re ji wan der e. Malê. Tu bike neke ya acizî hebe. Ê erê e. Carna me re jî ji bo tiştekî biçûk bijî. Ha belê Me re belê. diştexile iştexalî çêdibû ev çêdibe bes taliya talî hûn ê hev in. Ê belê na mana la û Ez va di rol wê dera bûm ne sebra min dihat ne awî dihat. Belê. Taybet jî hûn her du tenê li malê ne? Em her du tenê ne. Belê. Niha hûn çawa wensa xwe di malê derbas dikin? Quran ma em çilo em ê ya dinya sar be em sobê ji xwe re vê dixin em ji ber rû dinîn. Ev ê ya mala xezûrê min e ez ê hema herim bêm wê dera. Ew ê jî meselen wa bîra me li ber rê ew ê her wê dera. Vir dû wê dû qey Xwedê Teala diqedîne. Belê. Ji xwe di karê xwe wan çawa derbas dikin? Xwedê karê xwe ez dikim. Belê. Xwe dike, Ez bi xwe dikim. Giş giş e. Giş ana tiştek heye ez nikarim bikim. Bi qîza xezûrê min got hela ez ê jêr bêjim bê ji mir nak. Ji mir dike. İnşallah ew jî Ew cîkî bilind ez nikarim hilkişim ser. Belê. Niha dê me ew qadar di hewşa we de heye maşallah xweş e. Miqatebûnek ji van darar ne lazim e. Ma çawa havînê em wer wan av didin em benda wan in ma mere ne li mere wan av ned û çî neke çê nabin wê eş bin e. Kêfa te jêr tê tu li wan miqate bi. Erê wala ji hewşa xwe hez dikim. Belê wala hewşa te xweş e. Ji hewşa xwe hez dikim erê e. Bes heya anha jî wilo wa gelkî ez kêfa min ji gund re nayîn zacir. Nizanim ya dê qey bela dibêjin ino insanek li bajarekî mezin bûyî lê wilo. Ana yanî ez dixwazim ez ji xwe re hem dirbêsiyê ne Hesekê jî ya dirbêsiyê. Hew bajarê te lê çêbûye Erê belê wela vay e. Belê. İnşallah rojên pêş de. Amîn. Wextê te hebe tu karibi vegere di xanê xwe bi wê de bes ya dê mere bikinekî jî û rastî jiyana gunda xweş e. Ê erê nana xweş e wela. Nefsiya mere lê rehet dibe. Xweş e, sewt tune yê, deng tune yanî werê wa mere wa. Belê. Hewşa te heye, derdora te ku cîranê te nêzîkî Erê na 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 elhamdulillah ne cî. Yanî çawa bihna mere lê fireh. Belê belê. Tu heywan meywanê me bi Xwedê tune hinek mirîşk 6-7 mirîşk nema min ji xwe re sebira xwe bi wan tî. Belê. Ya dê niha ji destpêkê di heywanê we tune ya berê hebûn tişkî neh tune. Bi Xwedê hema hema ji te re bêm ji ewelî tune nin. Ewelî wexta ez hatim çend bizin hebûn û jê pê bi Xwedê firotin û êm jî zarokê min çûn û ne ez karim herim bar wan me wan xwedî nekir. Belê. Ê berê wextê sê çar heb cem te hebûn tu diçû nav wan de. Erê wele em diçûn ber wan. Belê. Ha. Ê çawa bû te jê hez dikir yan na? Bi Xwedê carna jê me hez nedikir mere wan nexweş bû sebra mere neda. Keçikek cîranê me hebû bizinek me hebû. Gi min carna dibir digot kaxe me tê wê li cem min bihêl û her. Carek du sê qey wek şixulê aciz bû. Ez ahîn li vê de bûm ew li ya lî bû dûr bû. Got min tu bizina xwe bîn te min got ez ez wê li cem xwe nahêlim. Heywanê me bi Xwedê wa ma ji ewelî tune bû. Ê nizanim wilo kêfa te jê re nedihat ya qidreta te tune bû tu wan bîne. Ê me ez min nikarîbû xwedî bikiraya û. Tu jî bi tena xwe bû. Erê weya divê mere her ber wan û mere wan xwedî bike û wan bigerîne ma nabin din der di wey. Karekî kar ji wan re lazim e. Erê belê wey ma çawa e. Belê. Yanî niha hûn heziriyê xwe dema wextê berî zivistanî were. Meselen birxul wan hûn dikelînin. Erê bi Xwedê em dikelînin. Salî çûnî me keland û îsal me nekela. Çima? Ê birxulê me wan hebûn û şiîrê me hebûn, me şiîre jî birîn û me birxul jî keland û û bi Xwedê îsal hema me çênekir. Birxul mirxulê me hebû. Me got debera bimîn e. Ji xwe niha di dema hezir de tenê em bêjin li gunda birxul wan tê kelandin. Li bajar çêdibe lê kêm kêm. Erê belê. Ne wek gund. Tu bikinekî li gund wilo wek dibêjin hêbeta gunda heyî lê û Erê e. Giran e tiştên Erê erê e. Erê wey e wele we rê ye. Yanî birxulê xwe mesela mihemera ava be. Em wele em gişî çêdikin mihemera, mekdûs, hema tu bê çi heya wa benî me çêkirin. Basêq me çêkiriye. Çima na destê te sax be. Erê wey sax be e. Ya de tu wan çawa çêdike ew jî dem jêr lazim. Bi Xwedê e. Tê guzê xwe dixe mere dixe avê nerm dibe. Mere wan dar vedike giro bi sê çar roja mere li ber rokê ra tê ziha dike. A uja dor mere qetra xwe çêdike beniyê xwe di nav da dike sê çar cara. Uja mere derdixe ber rokê heya eş dibe û mere hiltîne. Wan em eş kirinin û me xistinin berad. Belê destê te sax be înşallah hûn efiyetê jî bixwin. Sax be sax be. Nedê niha tiştekî din di nav gund de û di nav bajar de jî tê dê ji demên berê û heta ana tim nanê tenûr him tenûrê xwe bi destê xwe çêdikirin. Erê bi Xwedê tenûra min wa heye. Tu hîn lê dixin nanê Wela ez lê dixim min got ez ê îro hevîr bikim û ez ê lêxim. Belê. Ez ê êvarî hevîr bikim û sibê zû lêxim. Ya dê ew çima hûn êvarî çêdikin, hûn hevîr dikin û sibeha lê dixin? Yanî wext jêr lazim e ya Ê erê wexta ana meselen tu bi ro bike hevîr, tê hevîr tirş gelkî tê xêyê. Rast e. A ji bo zû hilê. Êvarî mere dike, hevîr tirşê xwe adî dixêyê û sibê zû radibi lê dixwe û tîne hundir mere pê taştê dixwe, mere pê firavînê, pê şîvê. Belê rast e. A yanî heya êvarî tê danê germ bixwe. Gi tu bi ro lêxê ê meselen ya tê êvarî bixwe. Ya nîro jê pê vîja sar dibe. Tu sibê zû tu lêxe heya êvarî tê nanê germ bixwe. Belê rast e. Niha îca tê hezirê xwe bikî îro ji bo sibe diçê. A a. Ez ê êvarî hevîr bikim û bi xêr sibê zû zêran bavêm tenûra xwe tenûra min hazir. Belê. Hedê niha ez tişkî din bêjim. Tu dî sersal jî tê. Hêviyên te çi henin meselen? Tu dixwazî çi bikî ji bo sala neh de? Êla mamê çi bikin hema Ama Xwedê Teala îşellah ya Rebbî vê sersala nih di ser xelkê re xas û amr ya Rebbî bi silametî derbas bi û bê derd û bela. Belê. Yanî tu bike neke zehmetî hebûn. Çi îsal bi çi berê bi heyata însan tim zehmetî heye heyat digihê tiştekî xweş. Mesela te bi xwe çi zehmetî didît? Qur'an la hema eşter bî min ti zehmet nedît nezram eh werê. Heyat xweş bû tu pê razî. Ê heyat xweş bû ma van ev hey şixulê sê çar meha birê min çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te bi. Ê ma tu bik neke ji dilê me dernakeve. Belê rast e. Lawkê birê min çû Efrînê me meytî nedît. Rehma Xwedê li wan bi ya dê. Tu bikineke wek min got zehmetî çi hebin kêfxweşî jî piştî wê tê. Ev ev ev. Tiştek bê zehmetî nayê û tiştek bê te'b jî nakeve nav destê me de. Belê. Belê were. Niha tu dixwazî çi ji me re bêje? Mesela ez tişkî din jî bêjim. Di aliyê dirûtinê de, di aliyê tentene û tiştên wê jî de çi ne? Ez nizanim bi tişkî. Çima ya dê? Bi Quran û ez nizanim xetekê bidirû. Te nedixwest ya meselen? Ca min xeyat bû, bi Quran ca min xeyat bû, çekê vê dinyayê gişî dirûtin. Belê. Eh, dikir nedikir, digot law ji xwe re bielimîn, hema sibê hûn herin hûn ê ji xwe re çekê xwe bidirûn, digot me got. De qey wê 100 wereqe cem mane bim heqê çekê xwe bidin. Ji ana em dibên xweska me ji xwe re wê çaxê dirûtibaya ana bê minet dirûtin biha bûy e. Na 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 û heram bi min nizanîbû tişkî ne tentene û ne tiştek ebeden ê min nizanî. Belê. Niha li hêfê xwe wan jî tu çê nake. Deraba wan? Belê belê cergaz hatim vê dera çê dikin ez jî bi wan re çê dikim. Belê. Yala tişkî baş lê wa mere tiştî erê belê wela way e. Belê. Ya dê tişkî mayî dixwaz ji me re bêje. Wela saxiya we û stara Xwedê li we bi û wekî din tiştekî min xweş bûn. Rûyê te wilo bikin dihêlî ki mere jî tim û dayîm bikin hem jî rûyê me jî bikin. Sax bi stara Xwedê li we bi û Xwedê Teala we biwefeqîn û biyesirîn înşallah. Saeta te xweş be. Ehlen ehlen. Ji nav civatê jî derxist. Tiş pê nayê ehlen ehlen ser çava ehlen û sahlen. Lê de ka werin em ê çayê qehweyê çêkin vexwin û herin. Dê spas dikim. Ehlen ehlen ser çava. Bernamca xwe xelas dikin û em ê disa vegerin nav civata te. Ê ehlen ehlen ser çava ehlen û Dayikên hêja û delal kesên di van kêlan de li me temaşe dike û guhdarî dike bi hêviya ku hûn jî bi me re kêfxweş bûn bi naskirina dayika me. Tavê kêliyan hene hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.